Navê min Suad Hiso e, hevseroka Yekîtiyê Êzidî ya Efrînê. Zaten ev tiştê ku ku îro di hundir Efrîn de tê kirin, yanê ji roja yekê de va va texyîrî demografî têne kirin. Yanê hemî zaratê di Êzidiya em bibên gundê di me Êzidî hemî zaratê me hemî rûxandin. Hemî muqadesetê di me hemî şewitandin. Xera kirin, demirandin ev tişta jî ji wan ne dûr e yanî demê ku ku de ketine çî Efrînê bi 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 hêle hêlê bi gotinên em hatine kafira xînin, em hatine kafira rakin, em hatine gundê di Êzdiya va gundê di Êzdiya hemî kafir in yanî bi wî rengî derbasa gundê di Qestelê bûn, derbasa gundê Basîfanê bûn yanî va gundê di ma Êzdî jî tûmê tûmê wan jî Li ser sînor in. Li ser vê esasê jî zaten demê ku ketinê jî yekser em bibên însan jî hate kuştin, însan hatine revandin, mirov hatine talankirin, deverên gund hemî rûxandin, mistewtenet tê de hatine avakirin. Weke gundê Baflînê yekser nehiştin însanekî îzdî gundê Baflînê derbasê bê. Ji ber wê yekê jî heta niha em bibên gundê Baflinê ku însanê ku tê de manê yanî kêm tê de man lê nehiştin derbasa gundê Baflinê bibin. Hemî niha hewna di hundir Efrînê de ne. Şona wana sekenekî çêkirin deverê em bibên malbetê di ê çeta anîn tê de danîn. Ji timî timî Xota, Ji Idlibê, ji dera çeteyekî li ku derê ye, malbatê di wan anîn û tê de ci kirin. Ê ne tenê em bibên Baflûn, hemî gundê di me Êzdiya rojene talan kirin, kuştin, dizîn. Va kara tê de rojene tê de zêde dibe. Yekser em bibên li muxetetê camiya çêdikin, navenda me Yekîtiyê Êzdiyê Efrînê bi temamî hemî Navend rûxandin, şonê dibistanekî olî îslamî behek tê de hate çêkirin. Tabî evna jî hemî munezeme wena dikin. Munezemekî ku ku dewletê xelîcî ku radibin bi birêkê munezemata radibin yanî Qetar e, Kuwêt e, temwîla xwe ji Tirkiyê dibin, belkî em bibin hin dewletê di Ewropî jî hene ew jî temwîlê didine wana. Yanî ev jî zaten ciyê rexnê ye yanî ku hîro miletê Efrîn ji hundir Efrînê de derketin û di hundir şebe bedelî li wî miletî sekin ku çawa hîro penaber bûne lê diftilin destê çeta digirin bi alîkariyê ji çeta re dikin. Yanî vê suxnemê di gundê Şadêrê de eynî vî tiştî dikin. Mektebekî olî îslamî vekirin, muxetatekî camiyê çêdikin. Mistewtenekî nû ku ji milet re ji malbetê çeta re tê çêkirin. Ev tişta zaten rojane ev tişt berdewam dike. Yanî eger di gundê Îzdiya de jî va tişta dikin, bi tûmî tûmî gundê Efrînê de jî va tişta dikin. Ne tenê em bibin gundê Îzdî. Lê Îzdî tê naskirin. Derdora em bibin berî ku ku em ji hundir Efrînê derkevin, hejmara Îzdiya di hundir Efrînê de 35,000 Îzdî tê de hebûn. Ê hîro ku piştî ku Efrîn dagir bûyê em derketin, niha halî hazir em bibin 3000 mirovên Îzdî di hundir Efrînê de mane. Ê rojane ev 3000 mirov ev na rojane di întîhakayê re derbas dibin. Yanî em karin behsê ku ku Em bibin îtîlaf ku qîmetê va va însanê ku ew jî nizanin yanî her tim di di nava întîhaka re derbas dibin yanî yekser însanê ku hatinê kuştin wek Nûrî Şeref ji gundê Şadêrê hate kuştin bi fîşekekê berî wînî jî zate hatibûn 7000 euro jê lê xistibûn. Yanî ku 7000 jê biribûn, piştî wînî jî bedî salekê anîn carekî di hatin ek jê bibin lê talê wî însanî fîşekekî dikine sêre. Wek însan em bibênî gundê Qîbarê ku gundê Qîbarê nîvê xwe îzdî bûn nîvî îslam û wek hevî di hundir Qîbarê de jiyan dikirin lê mixabin niha îzdî di hundir Qîbarê de rojane di întîhaka re derbas dibin. Di camiyê di gundê Qîbarê de jî girtine, bilind kirine, mektebê îslamî di wê derê jî danîne. Yanê bala her însanê dikişîne ku jinên di îzdî êdî ew jî ji kurdewariya xwe derketiye. Bi libsê îslamî tê naskirin, newêre rehetiyê xwe bibe, newêrin em cejnê xwe pîroz kin, em ê ku ku em vê re tewasul dikin yanî bi tirs bi me re tewasul dikin, divê bes bila telefonê me dikevine bin muraqebê, ku em derdikevin jî dîsa telefonê me dikine bin muraqebê ku tiştek li ser vana hebin dikişînin dikine hepsê, ne jina zanin, ne zaroka zanin, ne ciwana zanin, heta niha bi dehan ciwanê me Êzdî di hepsê de ne, hîn heya niha derneketine. Zaten ev tişt yanî hîn berdewam e. Gundê Basîfanê Kezelik El Amr dehî cara dorpêç dikin, ser welatiya de derin, li welatiya didin heta niha Xezalê Selmo heta niha ne diyar e kîjan hepsê de ye. Yanî va du sal in ser wênê re jî êdî derbas dibe, sal nîvek di ser wê re derbas dibe. Zaten yanî kiryarê ku ku DAIŞ ku di hundir Şengalê de kirê nikanî bi serî bikira îro dewleta Tirk a dagirker îro ew bi rêke çeteyê xwe ew wî karî di hundir Efrîn de bi serî dike. Yanî wê êrîşê xwe hov ku li ser vî miletî de dere Hemî muqedeset, hemî zaret, hemî tiştê me, nirxê me yî pîroz hemî rûxandin, hemî hilweşandin, hemî dizîn. Darên dar, kevir û ber hemî rûxandin yanî her her tişt ji xwe re birin. Zate vê suxlemî welatê ku bi navê Mistê Ehmedî Mestê yanî ew jî vê suxlemî ew jî girtin kirine hepsê heta niha ew jî ne diyar e, ew jî ji gundê Qestelê ye, Qestel Cindo. Yanî ew jî hê ne diyar e ku kîjan hepsê de ye. Yanî berî vênê jî eynî em karin dîsa jî bibên ji Mistî Ehmedî Mesê bi 7000 euro lê xistibûn yanî wek pere bila bide, fitiya xwe bide. Yanî wî eslê wî tûnî ku her sêfîl dibin dibezine welatiya ku pera jê dibin ku xwe pê jiyan bikin hemî çete ne. Ji ber vê yekê jî zaten hîro em di hundir Şehba de Em berxwe didin û va va êrîşê ku di hundir Şaba de rojane yanî hên bi bi dawî nebîye. Rojane êrîşa dewleta Tirk li ser deverê Şêrawa, li ser deverê Til Rifet, li ser tumî tumî Şehba de rojane bombebaran dike. Yanî gelo ku îro em penaber in ku munezematên ku li me se dikin dûr ve dûr ve ji xwe re li me se dikin, destê xwe dikine bin piyê xwe û bi nefs el weqt ku bi çeta re jî li çepka dixînin ku ji wana re xaniya digirin, ji wana re mekteba ava dikin, camiya ava dikin, bila ew ji me re em nas bikin. Ger win dixwazin win Sûriyekî xera dikin yan win Sûriyê ava dikin. Yanî tê bêlikirin va texîrê ku demografî ku tê aşkere tê bêlikirin. Yanî berî vênê zaten nebîye di duminî vê heftê de bi dehan malbetên ji hundir qunêt re derdixînin berî wan didine Efrînê di hundir Efrîn de dîsa jî bi cih war dikin. Yanî eva jî dervî mirovatî ye, dervî însanetî ye. Îro tu însana tu bi darî zorê tu ji malê wan tu derdixînê Û tu bi darê zorê jî tu ji hinega re jî tu tu cih ji wana re digirê. Fe hemî munazemat bangaziya me heye. Bangaziya me ji hemî mafên mirova bila xwedî li vî miletî Efrînê derkeve û bi taybet em bibên însanê di me yî penaber ku hîro bi hemî bi welata jî ketine bi dera jî ketine çavê xwe di hundir Efrînê ye. Miletê Şehba yanê. Bermayê Efrînê ti carî ji Şehba nare ti dera lê vegerê her tim misoker dike ku biftilin di hundir Efrîn de li nav milkê xwe, mewalê xwe, malid xwe ser niva ava bikin. Bangaziya me ji va munezema re ku alîkariyê ji vî miletî re bikin. Neherin ji çete re bikin û hûn hên teyîd dikin ku texyîrê demografîk ku bila hên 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 serrast be, hên fere bibe, hên mezin bibe. Zaten dewleta Tirk ya dagirker dixwaze va muxatetê xwe yê Osmanî ku î millî ku ku bi bi hezarî sala ku ser re jî derbas bûye jî dixwaze ser niva îade bike. Yanê hundira ji Efrînê de bigire heya Bi hundir Şengalê de dixwaze tim. Bombebaran bike ku ji tirsa xwe ji Kurda heye yekser tirsa xwe ji Êzdiya mehkin heye. Çimkî êrîşê ku li ser Şengalê û êrîşê ku li ser li çayên azad, deverên azad hemî bi hev ve girêdayî ne. Ji ber wê yekê jî her tim êrîşê xwe çêdike dibêje wele ez ji bona ez emnî xwe yî daxilî em muhefaze bikim. Zaten em ji wana re jî hemiya dibên gelê Kurd însanî berxwedêr in.